Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Emro sibe qîz û bûkê gundê me meşiyane avê. Dera Bezirava çepil dirêja porkeja xwe dane pêşê kinan û miskina dê kotiya xwe dane pêş paşê qemera min a bi nîşan ser xatirê rezil xwe dabû navê. Gelê gundê cinano gili gazin loma ji min nekin. Min somxarê tucara ser kawa xwe yê kovara li ti qîz û gulkê xelkê naki merheba kê ti silavê. Gidîno kovara min a nazikî nazinî fenanê boşekekî ji golê xêm û rabe etegê sînê bi sînegê pelê xwe diweşîne ji berfê ji xwe ramê ji xwe navê. Heman dê ecemê lê wê wê. Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê be ez bona te mirime lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yê. Emre Emre sibeye ve sibekê diçime Heleba şewitî. Ciyê gewra û rinda dikê nîvê şevê me xulxula ya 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 Dera Welatê xerîb û dir û jêr da tu dera bû Wezê nexweşê bê hal û nexweşê navacî bûm Bê qewl û bê lêzim û bê kes û bê xwedî bû. Serê min xewê bû, çavê min xewê bû. Serê min ser balgî û balîfê çavê min xewê bû, guhê min gudariyê bû. Min serê xwe ji xewa şîrîn bilind kir. Min dî cote pîrê melûlî keza serê min senî bû yo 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 yo. Berxê yekî kefenê min dibirî yekî me qesil dabû difisiland. Mirine me Xwedê ye wez dimirim. Min dî kovara min a nazikî nazenî xwe dabû ber pencerê. Bi xerema bi dirhema kilê sibhanê dikire belek çavan. Bê dîlberê xweza min zanîba gavê di tekê ra dineqişan wa dineqişan. Hema dî ecemê lewê. Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê be ez bona te mirime lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yî. Wey tu her hebî, wey tu her bijî Hekîm. Yanî xuyayî ji hêrsbûnê û. Belê. Ê bi rastî jî karekî pir zor e. Belê. Yanî Şakiro ev çi bû ya? Karê Şakiro û dengbêjiyê yanî kek Hekîmo baş dibêje karekî giran e her kes nikare wî kêvrî bide ser milê xwe. Lê xakê Şakiro bi xwe ye yanî em bibêjin wek bûyer, wek rûdan, wek em bibêjin haletek wisa di tarîxa dengbêjiyê de. Yanî bi rastî jî Ev çi ye yanî ev ji ka hat, çawa bû? Yanî Şakir şansekî ewekî ji bo Kurda rastî dengekî awa heya dinya ava bi heya dinya ava bi wê Şakir bijî di nava Kurda de. Lê mixabin bê dewletbûn dewleta Kurda tune ji ber ku bêxwedîtî ye. Hemû çanda Kurd bêxwedî ye. Ji ber wê awayî bêxwedî may. Şakir Îtalyanî ba. Belê. Fransizî ba. Deng, deng, deng. Yanî wê dinyayê de peykerê wî li gelek devera hata danî. Belê, belê bînerên hêja. Dîsa di şeva hicranê de, dîsa jî bi xêrhatineke pir dilsozane. Dikel digel ku em dizanin jî her şensê me wisa yî ku îro jî em bêjin futbol heyî û lîsk heyî û nizam çi û belkî nizam kî li ber e kî ne li ber e kî me bibînî ya na. Lê bi navê we jî û bi navê bernameyê jî Ronahî TV jî bi xêrhatineke pir germ pêşkêşî helbestvanê me yî delal Xakî Bingol dikim pêşî. Hekîmo dîsa tu jî tu bi xêr hatî. Ji xwe esas heqî ye nema em bêjin tu bi xêr jî hatî. Carkê ez ê bikim tu pêşkêş bike ne ez. Lê em ê pir kêfxweş bin ku em bikaribin hêdî hêdî dest bi şeva xwe bikin, dest bi şeva hicranê bikin. Dest bi li xwe mikurhatinê bikin, dest bi birînên xwe bikin, xewnên xwe bikin û êşên xwe çi biçûk bin û çi jî mezin bin. Em û hûn û helbestvanê me yî delal Xakî Bingol û Hekîmo û Şeva Hicranê hûn bi xêr hatine û tu jî tu bi xêr hatî. Belê. Xakî em em ê dest pê bikin bi helbestê. Belê. Ez bawer im tişta herî baş jî ku em şeva hicranê wisa bi helbestê bixemilîn. Belê. Ka em guhdarî bikin. Belê. Em wê wextê ji Serhedê de dest pê kin. Wexta me gotibi Şakiro, me qala Şakiro kiribi. Ana ez nema karim bû. Ha tu Serhedî û Hekîm Serhedî mala min xerab bû. Zanî ber. De fermo. Belê. Gula Serhedê. Serê vê sibehê bi dengê kenên te yên kubar şiyar bûm. Li ber serê min nameya dorkulîlk û wêneyên te bi xeml û xêlî ji min re stranên agirî diyarî dikirin. Awirên min yên stûxwar ketibûn govenda evîndariyê û xeyalên min te dijiyan gula Serhedê. Bêhna te li ser deşta sînga min ji porê te yên reş kon vegirtibûn û min di ronahiya çavên xwe de bi bijangên xwe yên reşqemerî keziyên te şe dikirin gula Serhedê. Serê vê sibehê sermestê xewna xwe me. Destên xwe li sûretê te yên li ber sura bayê zozanên agirî rengê sor wergirtine. û guliyên hûnayê digerînim. Dikevim nava xem û xeyalan wekî mesiyê Gola Wanê ku li benda azadiyê ku li benda azadiyê ne ji tor û sopa nêçîrvanan direvin, xwe berdidim kûrahiya dilê te. Xeyalên min yên stûxwar û kenên xwe yên kubar ji ewran veşêre û di paşila xwe de bixewke gula Serhedê. Serê vê sibehê nameyên dorkulîlk mêvanên min in. Kaniya dilê min vê sibehê evîn diherike. Çavên xwe li xala sûretê te digerînim. Sînga sedefî û kenên xwe yên romantîk li gel dengê stranên Şakiro ji çiyayên Agirî bi bayê rojhilat re ji min re diyarî bike gula Serhedê. Bila kefenên bêdengiyê biqetîne, bila xerîbiya xopan bişewitîne, bila lêvên zuha bikenîne, bila kirasê zavatiyê ji min re bifesilîne gula Serhedê. Serê vê sibehê xewna xwe bi pêçeka sevîtiya xwe dipêçim. Nameyên dorkulîlk çavên min yên westiyayî ji xewna vî welatê xerîb û ji şevên min yên reşgirêdayî dibişkivînin. Li ser maseya min navê Serhedê û bêhna agirî pêl bi pêl belav dikin. Xwe ber didin kûrahiya dilê min û beybûnên evînê av didin gula Serhedê. Belê. Gelekî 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 spas xakî. Gula Serhedê bi rastî jî yanî anuha carna hindek tiştan mirov dibêje belkî hindek bawer bikin ku em bibêjin hinekî mubalexe tê de heye. Lê bi rastî jî Serhed Serheda xweza, serheda hebûn, serheda çiya, serheda kulîlk ew ew serheda gul. Yanî mirov dikare serhed, serhed di helbestê de wisa bi gewde bike. Serhed di helbestê de bibêje. Belê, meriv rastî carna hewl didim serhedê wekî Keçekî yanî bixemlînim di helbestê de. Yanî wisa di ber dilê min de bêguman warê her kesî bi gor wan şîrîn e. Serhedî ji min re wisa ye. Carna wextê ez xweza zivistanê dibînim li Ewropa li Almanya wana guliyê dara li devê newala çawa di zaroktiya xwe de me dîtin Yani Serhedê dijîm, dibînim wan di Serhedê bi bîr tînim di heman demê de. Bêguman warê meriva xweştir cî tune ye yanî. Dinyayê de herî. War jî ewna warê me deştir û germ e, toz e. Serhed ne wisa ye. Cem me kanî û av û dar û siya dara û hênikayî ye. Xakî ez ji bo çi dibêjim yanî par cara pêşî min Serhed nedîtibû. Belê. Yanî bi rastî dema ku min dît bi rastî ha. Yanî Agirî û li alîkî din Sîpanê Xelatê û îca wer em bibêjin Wanê û aliyê ji Mûşê û heta tu bigê Licê. Belê. Bi rastî min qet bawer nedikir li Kurdistan ewqasî xweşik e. Belê. Yanî min Başûr dîtibû ji alî xwezayî ve. Belê. Ji min wê ku xwezaya Kurdistanê ew e. Ew e belê. Belê. Yanî hetanî em bibêjin aliyê Berwariya û aliyê em bibêjin hetanî binê Zapê min dîtibû. Lê Min qet bawer nedikir ku xwezayeke wisa, yanî normal tevî em diçûn alî Mêrdînê hetanî Cizîrê. Belê. Lê ew xweza bi xwe yanî ji min re tiştekî sihir bû. Mamoste min qisa we birî zivistana wî bi serê xwe xweşikî yanî Berê ji xwe di salê 80 heta nodî de meriv dikare bêje mêtro nîv du mêtro berf dibarî şeş meh zivistan. Ew serma di wê sermayê de jî pir yanî ewkê wê aksiyonê xweş meriv dikarî yanî tiştê xweş dikarîbû bikira. Yanî ême ji xwe havîn bû Belê. û ji xwe dîmena meselen Gilî Dax wê berfê wan ewra Yanî em bêjin tiştekî yanî pesindayîna wê zor e bi rastî jî ha. Û di wê çarçeweyê ji wa diyar e em bêjin li gorî wê xwezayê xelkê jî xwe derbiriye bi êşa xwe, bi hesretê xwe, bi xewnên xwe, bi evîna xwe. Ji ber wê jî Şakiro ji serencama yanî wê xwezayê ye. Yanî em bêjin ne ew xweza be dikare Şakiro tune be. Yanî Şakiro li deştê ba wê ne ev Şakiro ba. Yanî ew deng û ew qirik û ew hewldana Hekîmoyê. Lê bi her hal. Ji bo wî em wilo em bêjin Serhed wilo em karibin bi rastî jî piçekî bi peyvê, bi derbirînê, bi xeyalê di rihê wê kevin, di hebûna wê kevin, bikaribin wê bibêjin. Lê Hekîm tu ne aciz ne ji bilûra xwe? Ne? Ê? Ka me tê çi mer bixwîne ana? Mamoste me qala xweza kir, xweza Serhedê. Belê. Helbestek bi navê Xweza heye ez ê wê bixwînim. Belê. Çîrokek wê heye ez Bêj. Derketim wisa kurt e jî ez derketim rokî derva min baxçe derva nêrî ciyê min kar dikir. Xakî gotina xwe ji bîra neke. Ew çend salê te ana tu li Almanyayê? 19 sal mamoste. 19 sal. Belê. Yani tu çend salî bûyî tu hatî? Ez 20 salî tune bûm, 19 salî filan bûm hatim. Ji welat tu hatî yan ji diasporayê yan ji welat hatim. Yani ji Serhed ber bi? Ji Serhedê. Ji Serhedê tu ji ku yî? Ez ji Mûşê me. Mûşî yî? Belê. Ser çawa? Ser çav sax be. Ji Mûşê tu hatî 20 salî? 20 salî bûm. Ez carek berî wî min ceriband û ez ê 17 salî bûm derketim. Min ceriband hinekî li rojhilatê Ewropayê rêwîtîkî min derbas bû. Piştre şûnda zivirî malê. 17 salî? 17 salî bûm. 93 ya da. Piştî wî 95 da. Yanî ewa 17 salî û te ber bi Ewropayê kişand çi bû? Wexta min pasaporta xwe derxist ez 17 salî bûm bê şeat nedidan min. Ji ber wî ez dizanim ku ez ê 17 salî bûm. Çi bû yanî şer û tiştê xirab bûn te dî eskerî meskeriya Tirk hebû tişt miştê wisa hebûn ji ber wî ahwayî min dixwest ez Piştî wê tu çûyî welat? Piştî wî ez 95 da wextê hatim heft heşt heft sal ez neçûm. Heft sal qe neçûm welat. Piştî wê ez çûm. Yani ana tu diçî? Belê diçim. Tamam. Fermo. Îca mamoste me li ser xwezayê got ez min dît xweza wisa xemilî bû. Zaroktî û Serhed û ew xemla zivistanê ya Serhedê hat bîra min, min ev helbest nivîsî. Îca xweza yanî. Navê wê xwezayê. Navê wê xwezayê yanî çi dibêjin tabîat. Belê belê. Tabîat. Ji kê re xemilî? Bûyî kevokeke perbelek, dîsa qedera kê reş dikî? Xeftanê spî ji kê re difesilînî? Bi kê re dikenî ey xweza? Vê êvarê di xemla te de dicemidim. Dergûşa dilê min êdî nahece. Li hêleke min qedera reşgirêdayî, li çepê min valahiya dilê bêar. Vê êvarê li germahiya hilma temenê wenda digerim. Paşeroja min li ser sînga te derbas bû. Zivistana te ji min re bûk bû. Ora ora çiyayên te enstrûmentalê govenda min bû. Dêmên min yên hinarî di paşila te de sor bûn ey xweza. Vê êvarê bi dengê zarokên gundê xwe digirîm. Zarokên ku di dergûşa te de dilê xwe bi berfemêran şad dikirin. Lê vê êvarê bi qedera reşgirêdayî dikenî. Û ez, û ez li xerîbiya xopan bi dengekî lerzok digirîm û navê te dibişkivînim ey xweza. Belê. Gelekî, gelekî, gelekî spas. Spas xweş mamoste. Belê. Ez ê jî tiştekî bixwînim. Kerem ke. Belê. Ji ber gelek e-mail û der û gazina dikin dibê çima tu naxwînî û nizam çi. Bêguman. Tamam. Bêguman. Amade yî? Î de baş rihî. Şeve Şeve di xemgîniya xwe de wenda dibe. Şeve. Şev e di xemgîniya xwe de wenda dibe. De biskên ronahiyê vehûne ey dil. De biskên ronahiyê vehûne. De, de dilo de. De hespên rojê bê siwar nehêle ey dil. Guh nede, guh nede tembînameya min. Guh nede velerzîna destên min. Guh nede velerzîna destên min. Rûpelên mijê bixwîne. Rûpelên mijê bixwîne. De tu, de tu, de tu heyva dilê min bî. Da tu heyva dilê min bî. Da tu bînahiya çavên min bî. Da tu nîşana dudiliya gavên min bî ey dil da tu da tu nîşana dudiliya gavên min bî ey dil. Hilkişe. Hilkişe, hilkişe. Mîna stêrka sibehê hilkişe. Ber bi kelehên Amedê ve hilkişe. Guh nede helbestvanan, guh nede bendewar û renckêşanan, neynikên rastiyê bişkîne û xunava pirsên min li ser lêfên li ser lêvên êşa xwe bibîne. Hilbe, hilbe qamişloka min ê hilbe, hilbe. Şewata can û giyan û dil be. Hilbe qamişloka min ê hilbe, hilbe. Şewata can û giyan û dil be. Di oxira xweşmêran de qamişloka min ê xweştirîn kul be. Di çavên dayikan de xweşiktirîn kil be. Hilbe, hilbe qamişloka min ê hilbe, hilbe û li ser darbestên şehîdan. Û li ser darbestên şehîdan jiyan be, Qamişloka min ê jiyan be, zer sosin be, zer sosin û sor gul be, Qamişloka min ê sor gul be. Belê. Xweş mamoste. Saeta we xweş be. Belê. Xakî em behsa piçkî behsa ji ber her her em ê piştir bernameyekê çê bikin derbarî em bêjin bîr û boçûn pirsên raman teorî ka em bêjin nerîna li helbestê rewşa îro ya ku li ber dest e. Ew e ji derveyî vê ji ber em naxwazin sîstêma a şeva hicranê ji hev bixînin. Belê. Lê dîsa jî min dixwest ez behsa berhemê bikim eger bi kurtî bijî. Mamoste. Bi ku çap bûye? Li Stenbolê çap bû. 2012 de. 12. Belê li weşanxaneya Ar. Ar. Belê. Tamam. A ku xwediyê wê Fêrgîn Aykoç û Xunav Altun. Û di mesela çapê de çawa çêbû? Em bêjin te ji wan xwest, wan xwest, tiştek wisa hebû yan dostanî danûstendin? Me hev nas kir. Min berhemê ji wan re şand. Gotin em ê çap bikin. Lê di asasê xwe de nivîsandin kînga dest pê dike? Eger em bibêjin em ji xakî Bingolê bipirsin yani. Mamoste di 93 ya vir de min hindik hindik vir de wê de dinivîsî. Helbestê 93 hene di vir de ya na? Tune ne mamoste. Tune ne. Tune ne min hetanî 2006 a wisa em bêjin sîstematîk tomar nedikir yanî tom nedikir. Belê min dinivîsî wisa da dihanî winda dibû bi wextê re bi demê re yanî wisa destê min de nedima lê ji 2006 a vir de. Helbestên min nivîsîn min tomar kirin û wisa man. Bêguman stran ê ku bûn stran hene gelek. Kîjan çi wan in? Kevok bû stran, sonda min bû stran hevala dîsa gotî û çavên xezalî bi xeyal im. Ew kê gotine? Yek du heb Mesûd Med gotine di albûma wî de. Yek Mîrxan Amed gotî kevok. Yek jî hevalekî dinê Serdar. Ew gotibû. Yanî ewan hilbijartî ne ku te ji war şandî. Na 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 ewan hilbijartin. Ji xwe re dîbûn ji bo xwe Cana me diqey stranbêjê me helbesta naxwînin lê wa diyar Na ewan dîtibûn ji me daxwaz kirin. Yanî kitêb dîtin û Belê belê. Pirtûkê. Belê belê. Kêfa wan jêr hatî. Belê kêfa wan jêr hatî. Ew jî baş. Belê. Ana çil ber dest ana. Wela mamoste carna helbesta dinivîsînim dîsa. Belê. Didome. Xakî gotina xwe ji bîr nek. Belê. Em ê berê xwe bidin Qoserê, Qiziltepe. Belê. Şevgerê Kurdî helbestvanê me yî delal ji Rojavayî lê ana koçber bûyê. Belê. Şevgerê min şev baş. Şev baş ser çava. Çawa yî rihê min? Baş im canê te sax be tu çawa yî? Wey canê te sax bi Rebbî em pir kêfxweş bûn vayê em bêjin li hev hat û me te zeft kir. Ez jî kêfxweş im. Ez silav û rêzê min ji birayê Xakî Bîngolî re hene. Spas gelekî spas. Û ji hunermendê Delal Hekîmo re hene û ji hemû temaşevanên Ronahî TV re hene. Wey sax bî Rebbî sax be. Şevger em ê çi wilo guhdarî bikin û hinek tişt hene ez dixwazim bêjim lê wextê me hêdî hêdî ji ber em ji hevdû têr nebûn û hinekî lez û bez bû me dilê xwe ji hevdû re nekir vê carê lê heta carek din Xwedê kerîm e. Înşallah înşallah demek pêş de înşallah me bêtir. Baş rihê min ji xwe em bibêjin ez naxwazim ka rewşa we çi û çawa yî çilo yî jî lê a herî giring em bikaribin hema helbestê ji bîr nekin û Vê peyvê ji bîr nekin û vê kurdiyê ji bîr nekin a herî girîng ji me re ev e. Fermo. Înşallah înşallah. Te helbestek ser Qamişlo be ez jî yekê ser Qamişlo bêjim. Fermo. Ez ê çi bêjim? Ez ê çi bêjim û çi peyvên şermokî bi qurbana te bikim? Incex incex lêvê min navê te dubare bike û hestê min jî evîna te re li nêv bike. Ez ê çi bêjim? Wek ma min perestekî bendewar û di nava xweziyê min de tu maye xewnek westiyayî. Kengî, kengî vê te bibînim? Ez ê çi bêjim? Û hîna şevê min bin destê evîna te ne. Ev çi hest e? Ev çi hest e te fêrî dilê min kiriye? Ev çi agir e te di nava min de çandiye? Ta got, ta got peyvê min roj bi roj min koçber dibin û di bêdengiya windabûnê de ez li xwe digerim. Xwe davêjim tor û bextên bêranînê. Wêneyên te bi min re dikenin, çavên te bi min re dilîzin û vayê evîna te. Vay evîna te min dibe, min dibe dûr, min dibe jiyanek din, jiyanek her tiştê de tu ye, dengê te ye, rengê te ye, kinê te ye. Û di hindêza rewrewkê newmîda de, di hindêza te de xweştirîn dem ez dijîm. Û car, û car dî li dûrî te ez dimirim, bêyî te ez dimirim. An pistokanî. Of dayê of wey te her bijî. Gelekî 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 spas helbestvanê me yî delal şevgerê kurdî gelekî gelekî spas. Belê. Ew jî derdê Qamişlo bû. Belê. Mixabin. Dûr dikevin bêriyê dikin. Li wirên dixwazin derkevin. Yanî hevkêş û paradoks û nakokiyek pir mezin e. Em ê çawa bikin ez jî nizanim. Belê. Xakî. Mamoste. Em li helbestê guhdarî bikin. Em guhdarî bikin. Û piştre jî em ê hewl bidin Hekîmo jî ez bawer im îro rewşa te baş e. Ka tê çi me re bixwîne ana? Mamoste. Xakî firset ha ana bernama a te yê. Îca tu bi kêfa xwe gerek tu jî tê îca lîska xwe bilîze ha. Ji dest berned ha. Wele mamoste. Yanî. De fermo. Ez ê hewl bidim bixwînim. Fermo. Belê. Name, nameya xerîbiyê ye esas. Belê. Yek di pirtûkê de ye, vê ji dewamiya wê ye yanî. Ji min re nameyekî binivîsîne. Dilê pênûsa xwe ji kilên sibhanê yên ku di qesra çavên te de cûr be cûr tabloyên bedewiyê dihewîne û hêviyê dibarîne dagire. Biçûkatiya min û xwe ya pêxwas û şermok li dora hevokên dilkeserî bixîzîne. Here. Here salên derbasbûyî ji binê ewran derîne û deyne ser çokên xwe. Devê tûrikê bîranînan veke, gilî û gazinan jê re bilorîne. Destên min, destên min yên zarok bi bîr bîne. Di nava qevdên porê xwe de pêçîkan û li ser hinarikên rûyê xwe lêvên li binê simbêla nû xwîdayî bixîzîne. Ji min re nameyekî binivîsîne. Şeveqên ronî, êvarên tavheyvî û leylanî, leystokên zarokên dêmqemerî ji hevokan biherikîne. Nameya xwe Nameya xwe di nava porê di nava perê keweka gozel de bi kêlên hûr bifesilîne. Çavên kewê sê caran bi tîna ramûsanan bikenîne û di ser deşta Mûşê re bi hêviya ku xwe navê ji lêvên te da ji dêmên min yên zuha re ragihîne, ber bi asîmanê dilê min ve bifirîne. Bila beyara dilê min ji nû ve şûv bike, tovê jînê lê bireşîne. Wey te her bijî. Wey tu sax bî Rebbî. Bijît. Spas. Bijît xakî bijît. Belê. Ednan şev baş. Ednan êm deng tê te? Şev baş Ednan. Belê belê telefona me qut bû xakî. Belê. Ji ber normal ana ê vê şevê beşdar bibe û helbesta bixwîne. Belê. Û ca ana futbolê û lîskê û yani yan bêjin gerek em pir qedrê yî bigirin û de ê dev jê berde ê dev jê berd û bê bi aliyê me de wê pir xweş be. Em çawa bikin em zan em jî nikarin ne FIFAyê û ne ne Em ji Almanya dihatin îro Almanya dilîst. Belê. Dîsa ji me îşte ma. Îca ji me xurtir in em çi bikin lê lê em tiştekî din bikin. Hekîm Fiûlo bilûrek bi şewat hê bilûr hi tiştekî wilo bi şewat em bêjin wilo deqakê hetanî telefon bê girêdan û em ê eger tu bê heger hekîmo bê wexta ku telefon bê girêdan ez naxwazim ji derve gelkî bisekinim ne em karin hevdû qut bikin û tişt nabê hevdû tehemûl bikin fermo. Belê belê. Erê şev baş şev baş Ednan. Şev baş mamoste êvar baş. Çawa yî rihê min? Sax be te çawa Halê halê we çî lan? Zor spas mamoste. Batmanî çawa yî bi te re? Xwedê xweş e baş e. Te bêriya dirbêsiyê nekiriye? Wele yanî cana dilê me dîn dibe yanî bes xweş e vir em bi koçberiyê nehesiyan vir. Belê belê. Ednanê me ka ez çi bêjim? Em ê li çi guhdarî bikin, tê çi ji me re bêjî îşev, derdê xwe, kulên xwe, xewnên xwe û zam dilê te pir tenik e, ka bêj. Temam mamoste, destpêkê silavê xwe tînim ji hemû temaşevanê me hêjar û ji mamoste Xakî re û ji hunermendê me hêjar Hekîmo. Hekîmo. Belê. Temam. Bes Ednan, deqakê bi ser ji te re tiştekî bêjim, ma ana me mesela futbol heye ana çi ecêb te lê nenere. Ya mubare tamam program ji min baştir hêjatir yani. Na alo. Şans şansê me îro ma îro kî dilîzî îro? Niha Almanya û Gana ye. Ê tamam îşe de ji her du ka ji te dero. Ha tamam. De ka rihê me ê te tu xwediyê helbestê îro? Ez xwediyê helbesta evînî mim. Bijît. De fermo. Tamam navê helbestê li min binere. Belê. Li min binere, li min binere ji bin toza kilên çava. Min birevîne weke stêrkek tarî û ji ronahiya lêvên xwe min têxe. Dîlanekê mezin bigerîne dora tiliyê min. Û bigire serê dîlanê bi serbestiya awazan. Min bike fenerek bindest û agirê evîna xwe bêxe di bedena min. Biweşîne tîpên azadiyê ji mêwên rûên xwe. Û helbesta biherikîne kaniyên bê dawî. Bera îşev dengê pînosa min bi qêrîn, bi hawar û bi serfirazî bang ke, lêvên te jiyana min e. Gelekî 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 spas Ednanê. Spas xweş mamoste sağ be te Û û bi ronahiya lêvên xwe min vêxîne. Belê ew di hişê min de jî wisa maye yanî wisa li ser min nava helbestê de bandor hişt belê gotinekî gelek hêja ye. Ednan jî xortekî ciwan e. Belê. Û bi vê kurmanciyê jî nivîsandin te diyem bibêjin pir mirov kêfxweş Belê kêfxweş pir mirov kêfxweş Çendîn bi erebî jî dinivîsîne dev ji wê meseleyê berd. Na na bira dev ji erebî berde. Belê Xakî dora te ye. Mamoste. Na bêjim. Wexta em hemin çûne. Na na. Na na rastî jî bisa ana dej mesela Hekîmo berd. Rastî dengê te çawa ye? Rastî dengê min xweş nine. Ji dil û can bêje. Rastî ez nizanim kilama bêjim. Yanî ana Serhedî hey nizanim kilama bêje. Bes tenê pirsek lo. Pirsek. Ana mê mê di jiyanê de. Helbestê ez dixwînim. Yanî ew serê 26 sala Serhediya nas dikim. Min yek Serhedî neytî nizan kilama bêje. Min nizanim. Yanî wallah eyb e. Lê lê ji dil ji dil ha. Deş mesela fediyê berdlo. Rastî mamoste ez dengê min Yani ana gimkarî ba minê minê min nediş hekîm yani devê xwe. Dengê min jê re nabe yani ji. Wallah dengê te normal xweş ne wisa. Mühim ne dengê çend gotina ji me re bêje. Aha tamam. Ka ka xakî tu bi xwedê kire tiştekî bike. Tiştekî wilo kurt. E e kurt. Ka bêje. Yek, du, du, sisê. Şakiro. Tirsim mala me xerab ke eva dibêjin. Yek dibêje nizanim ka çi dibêjin. Hesen olo lao şewitiya golê bişewite ji dilê min û te ra Ahay ay ay a xweş seyran e ew. Xort û bendê di mala Mehmûd Begê li derê dîwanê Ey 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 lev civyan ew. Bekirê axê bi sê denga gazî dikir digot Heseno Lolao, min sond xwarî tirka şewitiya golê nakim, hetanî mêra nekucim cînyaza nekim. Hey hey ey em qesabxane ew delîlim yadê hey ey ey ew fîrarim ya boy. Heseno Lolao şewitiya golê bişewite ji dilê min û te ra Ay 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 a mînanî şekir. Xort û bendê di mala Mehmûd Begê li derê dîwanê ew mişewre kir. Bekirê axê bi sêdenga gazî dikir digot Heseno Lolao bi sond xwarî tirka şewitiya golê nakim hetanî fermana min ra nebe ji Şam û Heleb û Enqerê ji Diyarbekir. Ax delîlem yadê ew fîrarim ya boy. Her bijî. Mamoste min got ez van kilama bêjim. Yani ez zanim û sayî îca gim nesekinan da. Çûbû çûbû. Go ma ê girêdayî wek ê berdayî. Ê de îca ji te re bêjim. Lê dîsa jî ka ana helbestvanê me yî delal Ehmedê Xursê. Ehmed şev baş. Şev baş mamoste serçavan çawa yî? Ehmedê Xursê helbestvanê me yî delalî. Ana tu li ku yî li Stenbolê yî ez bawer dikim. Erê keko wela Stenbolê me. Tu dûrtir çû min digot belkî tu li qezê yî ana. Xuya kêfa kêfa te ji qezê re nehat. Wellahî Kurdistan gî dilê min e. Ne? Min got Kurdistan gî dilê min e. Qezê bi Amedê bi Qamişlo bi wekeve. Wela te her bijî. Halê te çi ye li wir? Xwedê spas me beriya we kiriye. Û halê helbestê çi ye? Xwedê em berhev didin. Na lo, di van rewşa de û di van vê koçberiya dijwar de ya welleh yanî nizam ez ê çi bêjim lo. Ê mam şiro bikin. Erê qederek e bi her hal. Bi hêviya ku wilo dawiya wê hinekî ronahî be û em giş wilo di cihekî di pêrgî hev bibin û hevdu himêz bikin û helbestvanê me yî delal Ehmedê Xursê fermo me guhdarî bikin rihê me. Spas qurban. Min xwest ez silavkê li mivanê te bikim û Ser çavê min. silavkê li mamoste Hekîm jî bikim. Ser çavê min. Destê wan xweş be. Spas gelekî. Ez ê parçeyekê bêjim. Tu nehatî. Wê êvarê çendîn coş bû evîn. Bajar di bin xunavê de nirmijî û tu nehatî. Daw bi şevan pê de vegirtî ma kengî bi baranê re bibarî û tu nehatî. Pistepista kêran goristan hoşyar kir. Ewr bi giyanên dildaran giran bû. Gor mane landikên bendewariyê û tu nehatî. Rojdar, Ey Qudûş, neyarê min ma tiqtiqa kenê wî aso diqetandin. Çawa şermezar mam ew rûşiştî ma û tu nehatî. Wê varê çendîn coş bû evîn. Şima ji tiliyan berî bû. Tilî ji pînosan berî bûn. Rûpelan nema xama bendewariyê vexwar. Tenê pêtiyê min ew dipicandin, mohr didan, dirkîn dibûn ku bê te nabî û tu nehatî. Êvarê çendîn coş bû evîn. Dil de gel bû. Arezû gewrikên şûrkiştî bûn û çengên min nayêne mêtin. Deverên qedexe di laşê bî de zingirî man. Tenê hestên biyan di livîna min de dilebitîn. Şevan pê de qolincî mam û tu nehatî. Wê êvarê di xilmaşiyê de dilê min dibije te. Wê êvarê. Di xilmaşiyê de dilê min dibije te. Dilê min ê şûm, peyedar e. Li qelaçên sînga te hêlînên kewsûskan vedixe pêre. Gumaneke bênefesî xwe çeng dike sifirneyê, firte firta dilxirabiyê ye. Gelo dibe ku careke din baran sîwana xwe venegre û rewanê me bi evînê şil neke? Keskesor careke din kevanê xwe di ser canê me re venegre? Avî di bin ramîsanê de rûwê me dorpêç neke? Xinizin ewr, xinizin ewr ku bidine koçberiyê. Û biharê nîvkuştî bihêlin. Kî ye, kî ye bersiva keskayiyê bide? Bi çir û bî gurzeke nêrgiz ji paxila min pars bike. Ji min xeyîdiye, ha ji min xeyîdiye. Ewa hezkirî ji yaxa gumlekê xwe pişkof bi pişkof ji serî heta binî. Xanima biyan. Ji zarê min, ji warê min, di damarên min re li talanê jinan dida. Gengîneyên evîna min wergirtiye. Ê wê tenê ne. Qunaxên dirêj, romanên bendewariyê, navbera ebrûwên wê deşta Mêrdînê ye. Li wê deverê Ayşeşanê stranê dibêje. Ava golan dijemite, giyayê çolan. Û simbilên temenên min hêdî hêdî diseridin. Spas dikim. Gelekî gelekî spas. Şev xweş. Şev xweş û gelekî spas û dîsa jî bi xatirê te ji ber telefon qut bû silava lê dora xwe jî bik û ma jî çavê gişa dikim. Belê, tu nehatî. Ya derd û kul in, hesret in, birîn in, bêrîkirin, xatirxwestin in, êş in. Wisa diyar e hetanî qunaxekê wê ev helbest û ev derbirîn wisa berdewam bike li gorî rewşa ku em tê de ne. Wisa dixuye mamoste, yanî Wisa bi herhalde, wisa dixuyê. Yanî tu behsa yara xwe dikî, tu behsa êşê dikî. Tu behsa diya xwe dikî, tu behsa êşê dikî. Tu behsa bajarê xwe dikî, tu behsa êşê dikî. Tu behsa stêrkan dikî, tu behsa êşê dikî. Bes e, bes e ev êş. Îca anha bînerên hêja telefon ji xwe Hevalên me yên derhêner dest bi vekirina telefona kirine. Memed ji Mûşê ser sera ser çava şev baş fermo. Memed deng tê te? Deng tê şev baş mamoste. Şev baş ser serê min ser çavê min. Ez ez bijo navê me Memed ez Ertebayê Xakî kekê Xakî me ji kevirê Memo Sahagê. Wey ser çavê min. Em kekê xakê guhdar dikin bi dil dilekî xweş silavê xwe jê re dişînin. Spas. Gelekî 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 spas. Em dibêjin îşala ew serkeftina wî berdewam bike û em bi dil jî li cem wî ne. Spas. Ji warê Serhedê ji Mûşê car din we silav dikin. Wa Memed. Ka dengê dengê te çawa ye deng? Dengê min ne baş e. Dengê min Ka ka xakî jî digo dengê min ne baş dengê wî baş derket. Na wala dengê min qet ne baş e. Ez nikarim stran bêjim. Wey gelekî gelekî spas birayê Memed. Spas ji bo yî beşdarbûna te Mihemedê Delal. Silavê min û ê Xakî û ê Hekîmo gişa li Mûşê ji serî heta binî. Serçava min ji vir, ji Mûşê, ji gundê Sahagê Kevrê Memo hemû wî silav dikim. Spas. Ji navenda Mûşê jî. Spas. Gelekî gelekî spas. Serçavê min, serçavê min, serçavê min. Xuyayê Mûşî xwedî li te derkevin îşev. Belê. Belê spas ji wan re. Belê, belê. Belê. Zarokiya te li ku derbas bû? Li Mûşê. Mûşê bi xwe? Ji Mûşê hatim Li bajar? Na li gunda. Li kîja gundî? Gundê me navê wî Sahag e mamoste. Ew gundê ku behs kir çi bû? Ew gundê behs kir ew gund e. Ew gund bû? E. Te ew nas kir ew kes? Ez nas dikim e. Mamosteyê, mamosteyê. Yani ne merivê te yî yan? Yani dûrî ve hinek merivê me yî lê hay min qe jê tune bû wele. Faham ku vekî te plan kiribû? Na na tişkî hay min na wele. De baş e. Silêman şev baş. Baş. Silêman dengê te çima wilo nizm e? Dengê min bela e A ana baş e, ana baş e. Ana baş e, ser çava Silêman gelekî bi xêr. Ji ku telefon dike? Ez ji Aachen telefon dikim Almanya. Aachen, ma te yê te dostê xakî yê. Yan te carekê wî li cehdê dîtî ya li kafeteryayê ya li derekê? Na dostî wî ye en en yaxin im ê baş im. Ser serê im, ser çavê im Silêman. Fermo. Tê çi ji me re bêje? Ez dixwazim silavê xwe lê kim ê û ji me re hinek helbestê xweş bêje. Wey sax bi Rebbî. Em ê em ê hewl bidin yanî tu çi dixwazî ma bera ji me re bistirê ya helbesta bixwîne? Helbesta bixwîne. Ser çavê min Silêman. Silêman tu xelkê ku yî? Ez ê Amedê min. Amedî yî? Ê baş rihê min Amedî û Serhedî we rewşa we baş in li Axinê. Axin di destê Amedîya de ye. Ser çavê min gelekî gelekî spas bo telefona te ser sera ser çava. Ez silavê min tu lekî bê Silêman ji Axin ew Eledîn. Tamam ser çavê min na na 100% nas kir. Nas dikim. Ê tamam tu nas Baş rihê min. Ser çava. Ka ji bo xatirê Silêman tiştekî wilo ka bi sedeqakê ji Amûdê telefoneke îca bû Amûdê îca Serhedê ana ji bîra dikin. Şev baş. Şev. Şev baş. Ya nav nav baş deng nehat me ha. Ezîzê Xaco. Ezîz merheba ji te re. Ser çavê min çawa yî rehet e. Wey canê te sax be ma tu li ku yî ana? Bi Xwedê ez niha dest gotim şêxê min qurban. Çawa yî tu baş e? Ya dengê te baş nayê me. Ê na ez dengê televîzyonê hepkî zêde dikim qurban. Ê na deng daxî lo ma em ê ji xwe telefonê me bi dûr peyvin. Yala vay min dengê televîzyonê bi car kir daxist. Çawa yî qurban şêxê min? Ser serê min ser çavê min tu li ku yî ana? Ez bi Xwedê el Kurdistanê me ez Dihokê min qurban. Wey ser serê min ser çavê min. Nexwe em bêjin. Xweza bi Xwedê wilo wilo hema dengê te hat min dengê Amûdya gelekî li cem min biha ye. Wey gelekî. Qurban ez ê wilo silavekê xweşik li we bikim û we gelekî em serbilind bin bi we û îzaa we înşellah. Wey sax be sax be Ezîz gelekî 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 spas ji bo telefona te bi rastî yanî ne di bîra min de bû îşev min bêjin Amûdî kulo ji ber min behsa Serhedê dikir û Amûdî derbasî ser xetê bûn. Hûn kesî nahêlin wilo bi silametî dizanî erê lê dîsa jî ez pir kêfxweş bûm Ezîz. Ya hûn çavê min û ser serê min şêxê min. Xwedê ma dengê we tê me gelekî em fexre xwe be dikin wella. Sax be rihê me. Ezîz ma em hevdû nas dikin ya na? Bi Xwedê fitrakê têstatê me bû bes ez nema zanim ne Mihemed Hefîf kî te îsal Mihemed Hefîf? Mihemed Hefîf ê apê min Şêx Efîf e. Erê elmuhim ew ana satê me bûn ez nema tê bîra min zû de yî yanî. Erê Hemed Efîf ê zimanê erebî bû. Ê zimanê erebî bû satê min sefa hefta heşta bû. Na na li Amûdê ez nebûm mamoste li ê gunda bûm ê min. Ê baş e wela min got belkî yanî ew jî dibe merivê we teqrîben ne Tamam rihê min. Lê dîsa jî dîsa jî gelekî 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 spas Ezîz û silava li Dihokê bik û li hemê ema xelkê menî li wir û koçber bûne û û derbider bûne û elmuhim em pir ji we hez dikin û gelekî gelekî spas ji bo telefona te. Xakî Belê mamoste. Sê deqê me ê dawî man. Bi rastî bi rastî ha bi rastî. Belê. Ji dil û can ez dibêjim. Ev yek ji bernameyên ku yanî ez bi xwe ez bi xwe ha seyr tiştekî pir balkêş e. Ji min re ana dibêje sê deqê me man. Qet bi bawer nedikir. Ew qasî bi coş derbas bû, ez pir kêfxweş bûm. Û yanî bername jî wexta ku bi vê awayî derbas bi xweş e. Spas dikim mamoste. Tu bi a min bike ha. Em ê dev ji mesela helbestê berdin. Helbest kînga bim karim bixwînim. Bes Hekîmo hergav nayê zeftkirin. Yanî mesela şeva hicranê me wî zeft kiriye em nizanin. Lê Hekîm du deqe ana belkî du deqe û nîv man. Tê Şakiro heyî tiştek ji bîra te de. Ez ê xatir bixwazim û em ê bernameyê bi dengê te bi dawî bikin. Yan? Me? Tamam. Bînerên hêja. Ji bo temaşekirina we spasiyên pir germ. Ji bo hatina Xakî Bingol helbestvanê me yê delal spasiyên pir germ. Ji bo beşdarbûna Hekîmo spasiyên pir germ. Hetanî şeveke din di hicranê de em dîsa hevdû bibînin. Em dîsa derd û kurê xwe ji hev dûr bêjin, şeva we ya mayî xweş be bi navê xwe, bi navê Xakî Bingol û bi navê Hekîmo şev xweş. Hûn di xêr û xweşiyê de mîn bi xatirê we. Heylo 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 leşebre benim Şemê digo Filîto lawol me hatine karvanê xwe. Danîne li kaniya bade reşê lawo li serabê yo li şevrebenê. Danîne li kaniya bade reşê lawo li serabê yo. Dibê Filîtê Quto gelo dîsan digire li xirabiyê li şevrebenê. Şemê digo Filîto lawo dilê min ê dil dibe yo. Nem go lawo neçe pêşiya wan tirş û talişan. Ew tirş û talişana gune ne çavê jin û zarokê wan a li rê xermîne lo li şevrebenê. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim. Ji te hez dikim welato.